Ev di demekê de ye ku Amerîka herî dawî ji navbeynkariya danûstandinên di navbera Rûsya û Ukrayna de xwe kişandiye, dibêje divê her du welat rasterast rûnên û peymanekê ji bo agirbesta hertimî ragihînin. Li ser vê yekê û karvedanên dawî li Rûsya hevkarê me Kamî Şedadî wê zanyariyan bide me. Baş biburin min war zanî ku Kamîz ez layvek ji me re amade kiriye lê Kamîz rasterast li gel me ye. Kamîz bibure swêde baş min got gelekî zû ye cem te dinya jî li cem we piçekî ferq e li gel Kurdistanê. Ji ber vê wer min wer zanî ku ez lay be. Baş e. Karvedanên dawî li Rûsya çi ne li ser? Germ e lewma jê. A tu zû rabûye ji xew ji germayê. Tu gelekî bi xêr hatî. Kamîz, karvedanên dawî çi ne li Rûsya li ser vê biryara ku Amerîka daye? Ew çi dibêjin li ser vê yekê û li ser van êrîşan jî di medya Rûsyê de çi tê gotin? Belê nalên careke din roja te bi xêr be, roja temaşevanan jî bi xêr be. Rastî rojev gelekê germ e. Karvedan, karvedanê gelekê tund e. Belam bêdengiyeke ecayib e ji heta niha jî Kremlînê, ji Wezareta Derva, ji Dûmayê tu daxuyanî li ser vekişina Amerîkayê ji nav benkariyê nehatiye kirin. Ji xwe li Rûsyayê ji yekê mehê heta donzdeh mehê tetîl e. Tu sazê saziyên dewletê kar nakin yanî bi fermî ne li ser kar in. Belam amadekarî ji bo pîrozbahiya 80 saliya serkeftina Rûsyayê li ser Almanya Naziye tê kirin ku ev ji nehê mehê birêve biçe. Lê ew ê ku Rûsya ji heştê mehê heta yanzdeh mehê agirbestekê sê rojê ragihandibû hêşta di rojevê de ye yani hêşta aktual e ev ragihandin. Di vê navbeynê de vekişina Amerîkayê li Rûsyayê mirov dikare bêje bandorekê şokê çêkir. Belam diyar e heta niha li Kremlin û Wezareta Derve jî amadekariyê dikin ku çi daxuyaniyê bidin. Ê ku dimîne hîn şirovekar di malperan de, di rojnameyan de nêrîna xwe belav dikin ku nêzîkê hikûmetê ne, dibêjin Amerîka ji ber helwêsta Ukraynayê vekişiye ji nav bênkariye ji ber ku Ukrayna heta niha bi awayekî ron û aşkere amadebûna xwe ji bo gotûbêjan aşkere nekiriye. Her çend hem cîgirê Serokê Amerîkayê hem nûnerê Koşka Spî û Wezareta Derve bi awayekî vekirî ragihandin ku heta alîkarê Seroka Amerîkayê ragihand ku pozîsyonên Ukrayna û Rûsyayê ji bo destpêkirina danûstanên rasterast gelekî dûrî ji hevdû ne. Yanî erê dibêjin em amade ne ji bo danûstanan belam pozîsyona wan eqas ji hevdû dûr e ku nêzîkkirina wan Li gel hevdu gelekî zehmet e û Amerîka jî êdî xwe ji van vê navbeynkariye kişandiye. Û ya giring ev e ku niha Rûsya xwe amadeyê cezayên giran dike ji ber ku Amerîka êdî ragihandiye ku hev dewletên ku bi Rûsyayê re bazirganiyê bike 500 ji sedî bac li ser wan tê sepandin. Ev hêj destpêkê ye diyar e. Karvedanên herî giring di rojên pêş de diyar bibin. Gelekî spas bo te Kamîz ji Moskoyê tu li gel me bûyî te ev zanyarî dane me.